Ma şewitî ca tu rabe payze heyra me dî soza vanya le zozanê me çîrade Xam belindî ra min şewra li zozanê Serhedê li Şerefdînê daw gerande biskê xwe weşande belkî kula xwedê bi kul be le bikeve mala Mamed Begê Mîrê Tatosê çawa girti destê min û delalê dilê min jev qetade. Ax erabî xwe vabêjî berwexta vener û beglerên helajiyên ez ê bibêjim gidiyan û bextê we xwedê ketime ewa qîzê gunê xwe temîkin çawa xortê gunê me heladin dîlbe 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 dilber eman yaman yaman dilber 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 xirab gundo. Sıhheten te xweş be. Ay le dilber Ma şevdi durame payze hayran edi cabad girin ca İram edi çaye mezin bad girin çaye bıcuk çaye bıcuk bad girin hudebiyad gomala ve şevto levra ve bıçukin akle ve nagece hamudera hamuciya Catu rabe payze zoza vanê me zoza ne dageryane xanya Le payze zoza vanê me zoza ne dageryane xanya Kekê şakirtwana bînê xanya pîsin îro xirab ke rengê vazerya dilbe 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 Eman yaman yaman dilber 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 xirab gundo Aile dilber Ma şevdi ca durame payze hayran mali be bakirin danile lizozana lizozani jori danile lizozani hlu reşke Aile kıze lemegu evat li becgi tayyibal mi hafini Mala bavi şevdi jivarda kıziyetine adline hayatına da selebi lalu meşki Ma şevdi durame dure ramusane gel khana gerden hazıramlı canı mükereke Le payze eval yoldaşı ve tamamı çüneci muradı derbaz bune bira şuşeka orta hadu dilaneşki De yar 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 Ah yar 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 felek ya Ay. Sıhheta te xweş. Adela ve vare ve verone peyamana bave min ve vare ve verone neçire koşka belekje vadan şkhone nizane mumu meşhale nizane fenera done Böyle böyle. Koşka belekje vadan şkhone ez por kora xode nizane mumu meşhale nizane feneri done. Evdela goz bextê xwe nekedim were Sincarê tal azad bike bide xatirê me kevna jinê Nece wara Xwedê da nigê min qerimê li çûnatinê çavê min kor bû li girînê wele destê min qerimî ser şirîtê konê zerînê Ah yaman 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 Ez nemîna Sincarê talo gula xortame yaman sen yaman Hey. Evdê lezê bitegim tê bi xwedê gerabe pirengî serçime payê çeke lo evdê. Mal xirab ra bi pirengî serçime Firatê wera çeke. Canê can. Canê canê. Ji bo xatirê Sincarê talo gula xwe da cadekî kemirê mermer bîne ji têge sîpan û xelatê dua teke. Evdên ez berdê dew xwe neketime were Sincarê talo azad bike bi destê cade birayê min pol pirê bigire bîne di lewseke. Nevar heval hogirê min temamî çûne ez bi tenê mame were Sincarê talo azad bike di nav heval hogirê min da bi dilê şay min bi rêke zerînê me. Ah yaman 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 Ez nemîna Sincarê talo gula xorta me yaman sen yaman. Evdela vajê vada va çemê bayê min ser min da tê gure gure peyê mala bavê min o ava Firatî wê rajê vada bi ser min da tê gure gure Mejê vara Xwedê da dil me derbaz bim herim cem Sincarê talo bê xwe ya Firatê kure nade min por kure qam we tu bere İran Edil hemerim cem Sincarê talo çavê xwe gerînim nagerînim ne qayke ne ke ne ke ne qame gelo ne bere Evdela var bextê dew xwe neketime were Sincarê talo xazat bike bide xatirê me kevna jinê Ne qeyd û zincîrê te giran e sinê xwe min Esmerê li ber zerînê ye Ah yaman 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 Ez nemîna Sincarê talo gula xorta me yaman sen yaman. Hey. Hey. Deng û dilê we sax be. Gelek Belê. Aman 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 aman. Alo gelê gundî cinara ji boriya Xwedê bibûnê. El li ber sura yeminê binirê delalî xadilê. Yekî bezira vana tenika kerden dirêja ez Rengê esmirê. Lêlê qiza mal xirabe heft salê biqediya çavê biqapkê mala bavê diqirmî. Ez bi qurban giro dîsa tinê û jan û merhemet ke gidê lê derkeye werê. Lêlê qizê wexta tu tê tu yê başaya dirxeyê lê goraya werê. Lê nava taxima sînoverê kewa min a gozelananî. Lê xatirê miya masê mada bibîne gelo şev xasimê raya lê toleyê wesirê. Lê nava sînoverê dilaya dilê min fenanî. Ekitebê destê alima ez serê hetanê binê bizêroy lê bizeyê birê. Lê xan gerdina dilalikan Evdilê min fenanî textê Sultan Hemîd di ber serê tu di wela heft salê min qediya li serê lê heqoyo Lê bawariya me ji Rebê Alemê Xaliqê Warî herçî kesê bê dilê xwe zewcen eger mêr ve gerjina hetanê roja mirinê gidî lê çavlê wedirê Xeman eman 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 Levî dilî levî dilî levî dilî Ez ji wir son dixwim dewra dünyayê tucar cara ji mêrê çêra jina caya nikraya şeyê Çiqa mêrê kotî jinê xirabin ez derdê serê derdaran Êlê hela mêzeke li ba heval û hogirê xwe dine divêne mecvî dilê roxexê nedî Eman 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 Dem çûne ber wê min bendekî got. Mala tava, mala tava. Saeta te xweş. Em got moderatoriyê min xwe da alî ki ha tu êdî çar dawî tînî dawî. Dawî bikare. Mamoste ez rêzdar im. Ez wek mêvanekî te dî ku bê wext meriv were ez bûyî qayda hatim li ser ekranê. Destpêkê de ez Apê Tevfîq mamoste rêzdar rêzdar birayê şahê dengbêja ku meriv dibê Apê Tevfîq dibîne şahê dengbêja dikeve bîra merfa em bi hezar rehmet lê dînin û cihî bihişt be em bêjin û Mihemedê Şemê ji xwe dilgermiya wî her tim bi me re ye. Ez gelek jê re spas dikim. Kekê Seracedîn destûr da min êdî ez jî wezîfa xwe bikim. Ez ji we piçûktir im lêborînê dixwazim ji we. Dengbêj Şewketê Koxakê ji xwe her tim yanî em wek malbatek in, em Kurd tev malbatek in lê Şewketê Koxakê jî me tenê me tenê nahêle timî bi me re ye wî dilgermiya xwe wî nefspiçûkbûna xwe qet me naşkîne. Mamoste Seracetîn hem rêhevalê me ye hem berpirsyarê Dengbêj TV yekê ye hem kêkê min e ez jê re jî gelek rêz digirim. Îşe bahanê bi rastî beriya em bêjin Remezanê êdî du roj şûnda hûn dizanin ku Remezan e, Remezanê Şerîf em aniha da pîroz dikin li hemû dinyayê bibe sebebê aşîtî, azadî û serfirazî û bi taybet jî ê gelê Kurd. Em niha da dibêjin Remezana we pîroz bimbarek be. Hûn bûne mêvanê Dengbêj TV yek. Ez gelek spas dikim ji we re. Sağ olun. Ez zaf zaf teşekkür dikim ji te re. Xwedê emrê te dirêj ke, Xwedê serfinyazê bide te. Selama min zaf ji bavê xwe re bêje, Xwedê înşallah emrekî daha dirêj bide bavê te. Ew cemaeta dora te temamî wî selam dikim. Eyd û Erefatê we Remezana we jî zaf zaf bi xêr be. Xwedê selametiya we temama bide, êvara we bimîne bi xêrê. Serçavên min. Ey selam û hurmetê xwe dibêjim her çi kesê ser ekranê Dengbêj TV yekê guhdarî kir û zemanê xwe me re derbas kir. Ji ber wê selam û rêz hemû guhdarvanan re ji serî de ji we re û jî karê wî îşî dikin. Bi rastî barekî gira ser milê wê û apê Zihar jî pir selav dikim destê wî radimisim û herçî kesê guda re selav û rêz bona hemiyan. Gelek spas dikim. Yekê Şevket. Kekê Delal bi rastî îro me ji vî programa Dengbîj TV yek ra me kirin nişkev eşqî yanê surprîzek me çê kir ez jî mîna kekê Şakir hebekî beriya te de hatim. Mala wan ava her du mamosteyê min ê qedirgiran îro li ser malperê ez jî bûme beşdarê cimeta wan ez gelekî kêfxweş im. Ez her tim ji we re serketin dixwazim. Dengbêj TV yek her tim ez jî wek yanê ez jî endamê wî Dengbêj TV ez jî kesekî van xebatkarê Dengbêj TV ji wana me û gelekî rêz digirim ji bo wî çand û hunera ku wî li ser didomînin dişopînin bi rastî ez gelekî kêfxweş im îro kesê li me temaşe kirine selav û hurmetê xwe ji wan re dişînim gul û çîçekên wan re sipasîkî bêdawî heçî kesê li ser malperê ana temaşe dikin selav û hurmet ji wan re hêvîdar im evrekî dirêj jiyanek bi rûmet. Gelek spas. Mamoste. Belê ez jî silav rêzê xwe ji gelê xwe re dişînim û silav rêzê mezin ji her sê dengbêjê me yê hêja re Şakir can ji te re ji mamoste Zahir re. Ez rêzdar im. Gelek spas. Remezana alema İslamê bimbarek û pîroz be. Em ji niha de eyda wan jî pîroz dikin înşallah her kes daha pir pir eyda bibîne înşallah. Heçî gelê me temaşe kiriye em gelek gelek spasdar in ji wan re me ecibandin şopandin wan gul û çîçeka şandin em rêzdar in ji wan re belkî me peyamê gişta pê neanîbe neanîbe ser bernameyê ser ew ê car cara me kilam got car cara em bi hevala re ew dibûn hesbî hal dibûn ji ber çavê me çûye jî bira me biborînin ez gelek spasdar im heta bernamekî dinê hûn jî gelê me jî bimîn di xêr û xweşiyê de silav rêz ji me. Îja vira ez Bimîn nav xêr xweş. Du gotin du gotinê din ez bêjim min xatirê xwe xastiye biborîn. Kerem ke. Sebebiyeta yanê ku îşev ev bernama çêbû tu bawer bikî saya apê Tewfîq dabû. Ber ku li me geriya me hinekî qise kir me got em bernameyek çêkin û wer qewimî. Mala yava. Yanê evra de ez çi dibêjim? Gerekî têkiliya meriyan ji hev neyê birinê. Yanê em li hev bigerin yek caran. Mesela îro ew li min geriya me eva tê kir. Ew rojê ez li kekê Serecetîn apê Serecetîn geriyam li İzmîrê bû. Bû sebebiyet ez rabûm çûm ra me bernameyek çêkir. Yanê eva jî tê vê gotinê. Yanê gerek ku em hev û di bigerin. Em hev yanê ne ku sade em miletê me insanê me hev bigere ez bawerim ew muhebetekî zêde çêbe belê. Bêguman. Gelek gelek spasdar im ji bo me. Mamoste kerema xwe re ji me nexetin, em ê xatir ji gel bixwazin li ser platformê ez dixwazim em hinekî ha kêf halê hev jî pirs kin li pişt kamerayê ji weşana zindî ku em derketin. Temaşa me Dengbêj TV yekî îşev a hin ji em hatin dawiya bernama xwe. Bernama îşev wekî surprîz mamoste Seracetîn Aslan û mêvanê wî derketin li ser ekranê Dengbêj TV yê. Ez jî mêvanekî bêwext derketim li ser platformê. Heqê xwe helal bikin, Remezana we bimbarek be. Tu Şewket û her du xweyê malê ne, tu wer nebêje. Xwe du xweyê malê. Bi min di nav xêr xweşî de şeva bimîne xweş bi xatirê we.